Gelî bisilmana em hemda Rebbil Alemînî dikeyn ku careka dî dergehêt mizgeftêt xwe û malêt xwe li ser me bisilmana vekiriye ve. Herwesa em hemda Rebbil Alemînî dikeyn û em şukra wî dikeyn ku em gihandîne vê heyva pîroz û mubarek. Herwesa em hemda Rebbil Alemînî dikeyn û şukra wî dikeyn ku em ji wan kesayî neyê di vê heyva heda rojiyêt xwe digirin û taetê Rebbil Alemînî dikeyn. Gelî bisilmana em ê di heyveka geleka pîroz de dijîn. Heyveke fezlê vê heyvê ser hemî heyvê diye. Qedirtirîn heyve li dev Rebbil Alemînî ev heyva he. Gelek xesaîs û taybetmendiyê dixwê di heyvê heyva he ku di heyvê dî de nînin ev xasiyetê he. Gelî bisilmana Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bû me hindek ji van taybetmendiyê he dibêjîtin di hedîsekê de. Bêjîtin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem İza kanet evvelu leyletin min Ramazan Suffideti şeyatînu ve meradetul cin. Şeva êkê şevêt heyva Remezanê wextê digehîtê Rebbil Alemîn şeytana hemiya girê didetin. Ev şeytanê ku berê însanê dene însanî dene xeletiyê û serpêçiya emr û fermanê Rebbil Alemînî û weswesê bo însanî çêdikin berê însanî dene gunehê Rebbil Alemîn dê van şeytanê te girê detin heyva Remezanê de. Gel vê çendê ji gelî bisilmane dê bînîn ku şeyatîn girêdayîne jî gel hindê jî gelek kesiyê heyt Ramazanê de jî dikevne guneha. Vê rê bû me diyar bîtin ku bilî şeyatîna ku berê însanî dene gunehê tiştekê dî jî hey berê însanî dete gunehê ew jî nefsa însanî ye. Nefsa însanî hez gunehê diketin û berê însanî dete gunehê. İnnen nefse le emmâretun bissû. Emrê însanî diketin hemî gava bi xirabiyê ev nefsa he. Vêca ev kesêt ku di Ramazanê de jî guneha dikin, bila baş bizanin ev kesêt he nefsa wan gelek ya xirab e. Bila vê nefsa he çêkin, bila vê nefsa he lixaf kin, hudûdê Rebbil Alemînî bi rastî din, eger nedê tûşî agirê cehennemê bîtin ev nefsa he. Herwesa gelî bisilmana Pêxemberî got, وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب. Herwesa dergehê cehennemê dihêne girtin ji ber pîroziya vê heyva he ji ber qedrê vê heyva he dê dergehê cehennemê hêne girtin û nahêne vekirin. Dergehê di biheşta dihêne vekirin bo bisilmana. Dergehê biheştê dê divekirî bin vê heyva heda. Herwesa Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem ve nada munadin ya bağiyel xeyri aqbil ve ya bağiyel şerri aqsir. Dê gazî kerek gazî ketin. Ey ew kesê te xêr û çakî divêtin berev çakiyê were û berev vê heyva he were. Ev heyva he heyva xêr û taetiye. Ev kesê Xêr divêtin, taetê Rebbil Alemîn divêtin bila divê heyva heta xwe biwestînîtin bi taetê Rebbil Alemînî ve. Ve ya baxîye şerrî eqsir û ey ev kesê ku te guneh divêtin, tu heskeyî fesad erdî de belav bîtin, bes e bila bes bîtin divê heyvê de tu xwe bigire ji van gunehê te û vê xirabiya he. Ev e gazîkereke gazî diketin di Remezanê de. Yê te xêr divêtin berev xêrê were û yê te şer divêtin xwe şerî bide paş û di vê heyva heda xwe tûşî guneha û serpêçiya Rebbil Alemînî neke. Herwesa gelî bisilmana tiştekê diyê mezin ku di vê heyva heda hey ew e Rebbil Alemînî hindek kesiyê hey wekî pêxemberî gotî Welillâhi uteqâe minen nâri ve zâlike kulli leyle. Kullî şevekê de Rebbil Alemînî hindekî teydê jêgirîtin dê ji agirê cehennemê gerdena wan aza ketin. Dê wana parêzîtin ji agirê cehennemê ku ev kesê te daxilî cehennemê nebin. Kullî şevekê Rebbil Alemîn dê hindek kesa jêgirîtin. Vêca ev kesê te ew in evêd ku taetê Rebbil Alemînî dikin. Xwe tênî û birsî dikin ji ber Rebbil Alemînî û bi wecihê Rebbil Alemînî. Taetê xwe zêde dikin vê heyva hede û berev xêrê vene. Ev kesê te înşeallah dê ji wan kesa bin. Evêd ku Rebbil Alemîn dê gerdena wan ji agirê cehennemê aza ketin ku ev e hêviya me hemî bisilmana ye Rebbil Alemîn bi rizqê me biketin. Gelî bisilmana ev heyva he heyva tewbê ye. Însan bi zivirî teve bo lay Rebbil Alemînî eger ne hereşeka mezin Rebbil Alemînî ya li wan kesa kirî evê daxilî heyva Remezanê dibin û tewbe neken û emelê xwe zêde neken ev kesê te tûşî agirê cehennemê dibin. Cibrîl aleyhîsselam duayekê diketin û Pêxember sallallahu aleyhî wesellem dibêjtin amîn ser dua Cibrîl aleyhîsselam. Cibrîl aleyhîsselam vê dua het gel dev pêxemberî رغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ ولم يغفر له. Difna wî kesî li axê bixişîtin, Cibrîl aleyhîsselam dibêjîtin, Ew kesiyê xesaret bîtin, ev kesê ku gehîte heyva Remezanê û heyva Remezanê bi ser da çîte xarê û xilas bîtin û êka hinç xwe çêneketin, gunehêt wî hemî bêne xefirandin. Ev kesê heyê xesaret bîtin, xesaretî jî ne xesareta dinyayê belkî xesaretiye li roja qiyametê û dê çîte agirê cehennemê ev kesê he. Ev kesê ku gel hindê ku rêkê di xêrê di ber vekirîne di vê heyva he de ku Rebbil Alemîn gelekê bi rehmet vê heyvê de gunehêt însana dixefirînîtin, gel hindê jî ev kesê he her berev xirabiyê vebîtin û gunehêt wî nehêne xefirandin, xusaretî bo vî kesê hebîtin. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dua li vî kesê he diketin. Belê gelî misilmana Rebbil Alemînî ev rojiya ha danay ku di heyva Remezanê de bête girtin bo hindê de însan teqwa Xwedê biketin. Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum tetteqûn. Rojî li ser me ya hatiye ferzkirin ka çawa li ser qewmê di berê jî hatibû ferzkirin her kese her qewmek ku bi şikilê xwe Rebbil Alemînî Ser wana farz kir bo rojî, boçî leallekum tetteqûn, dahîn teqwa Xwedê bikin. Dahîn taetê Rebbil Alemînî bikin, ji Xwedê bitirsin, ew tiştê ku nehya hewe jê kirî xwe jê bidene paş di heyva Remezanê de. De wel hewe biketin ev rojiya he, wextê hewe di Remezanê de xwe ji guneha da paş, Tesîra wê li ser hewe bimînîtin piştî Remezanê jî hîn berdewam bin ser taetê Rebbil Alemînî û xwe ji guneha bidene paş. Belê gelî bisilmana ev heyva he heyva taetî ye. Ne heyva guneha ye însan bernamicekî bi xwe danîtin ku di vê heyvê de ka dê çend guneha ketin. Me du sinfên mirovayê tey di vê Remezanê de yê heydê bi xwe cedwelekî xiştekî danîtin. Ku çend Quranê di vê Remezanê de dê xînîtin, dê nivêjê di xwe çawa bi cemaet ketin bişêtin, ev kesê he dê çend harîkariya feqîr û hejara ketin, yê hey jî bi xwe cedwelê danay di vê Remezanê de çend heleqata xilas ketin xaseten jinka di mal de ku ber miselselata û heleqata rîn te xarê û çi xwarin çêketin bes şûl û kesbê wê ya bi me bi hindê ve ne ku berê wê li taetê Rebbil Alemîne bi xwe cedwelekî xiştekî danîtin vê heyvê avedan ketin taetê Rebbil Alemînî. Vêt em hişyar bîn ji xwe em jî wekî wan kesa nebîn evêt ku vê Remezanê pişt guhê xwe vedihavêjin belkî îbadetê xwe zêdetir lêkeyn ji hemî heyvê dî û berdewam bîn li ser vî taetê he. Pêxemberî got sallallahu aleyhi we sellem رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع ورب قائم ليس من قيامه إلا السهر. نشرت هندکی هی ji rojiya wan bes tênatî û birsadî dê bûmînîtin. Çi xêr bû vane nabînîtin ji ber gunehêt ew dikin di vê Remezana heda. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem bes tênatî û birsadî dê bûmînîtin. Ev ecrê mezinê li ser rojiyê dê werkirî ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin, Her kesekê heyva Remezanê yê bi rojî bîtin, îman pê hebîtin, bi xwe bi xêr hesab ketin, Ğufira lehu ma teqeddeme min zenbî, Rebbil Alemîn dê gunehêt wî hemiya xefirînîtin. Ev kesê hevî ecrê hewe nagirîtin, ev kesê guneh hat ketin Remezanê de ku bîte sebebê hindê xêra wî ya rojiyê hemiyê betal ketin. Û herwesa Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem hindek kesê tey Wextê radibine terawîha ku Pêxember dibêjtin sallallahu aleyhi ve sellem her kesekê terawîha jî biketin û şev nivêjiya biketin Remezanê de bi xwe bi xêr hesab ketin û îman pê hebîtin gunehêt wî hemî dê xefirin yê diborî ev ecrê hena gehîte vî kesê hejî her ji ber gunehêt wî belkî tinê dê ji pêr ve rastiyana wî bûmînîtin ku çi xêr tê de nîne. Rebbil Alemîn çi ecrekî nadete wî kesî? Ev kesê guneha diketin nûyê berdewam bît û gunehêt wî bine sebebê hindê vî taetê hemiyê bû pîç keneve. Belê gelî bisilmana Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem İza kana yevmu savmi ehadikum fela yerfes yevmeizin ve la yasxab. Eger roja rojiya êkî ji hewe bû hîn tu wê rojê de yê bi rojî ne tu wê rojê de axivnê seqet bila neketin ev kesê he. Bila ev kesê he hay ji ezmanê xwe hebîtin ji direwê û xeybetê û xebera û axiftinê neyê can çunkî însan yê bi rojî ye. Û her wisa bila hewara nehêlîtin û xwe ji kesekî eciz neketin û dengê xwe bi ser kesekî bilind neketin ji ecizî ve. Ev kesê he madem yê bi rojî ye çunkî ev hemî ji rewiştê neyê can in û ne ji rewiştê pêxemberî ne sallallahu aleyhi ve sellem. Fe in şatemehu ehedun ew qatelehu felyequl innî imru'un saim. Eger êk hat xeber jî got ne te û şerê te jî kir, îz'aca te jî kir, tu bêjê ez kesekî bi rojî me ez xwe nayîn me astê te û ez jî li te bizivirîn me ve xeberê te û an jî şerê te bikem. Vêrê jî gelî bisilmana Remezan derseka dît nîşa me detin ew jî sebr e. Xwe girtina li ser guneha ye. Însan vê çenda hedê fêrî hindê bîtin ku belê gunehê jî ku tu nekê sebr pê divêtin. Însan wextê hemî rêkê xirabiyê bû li ber asan bin sebr pê divêtin ku ev kesê he tûşî van gunehêt hene bîtin. Bêt ev kesê he xwe fêrî vê sebra he biketin da piştî Remezanê jî yê berdewam bîtin li ser vê sebra he. Hewesa gelî bisilmanan ji bîr nekeyn hindîke heyva Remezanê ye heyva Qur'anê ye. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Qur'an. Qur'an ya di vê heyva he de hatiye xwarê û selefê salihê di vê ummetê gelek îhtîmam di vê heyva he de da Qur'ana pîroz. Însanî wî dek hebîtin rojane çendekî ji Qur'anê bixînîtin. Hindî bişêtin xetemata biketin û gelek xidmat ketin ketin van vê heyva heda her her herfeka Qur'anê tu bixînî deh xêra ye. Her herfek deh xêra ye Qur'anê xitim key bes carekê milyoneha xêra dê gehne te. Vê xêra hec di Remezanê de ji destê xwe neke û ev e heyva Qur'anê ye. Muhawelê bike jî ev Qur'ana tu dixînî tu tê bigehî û emelî pê bikeyî. Çunkî bes Quran xwendin û emelî pê nekey û tênegehî çi tesîrê li te naketin. Ev Qurana hevêt însan emelî pê biketin. Ev fermanê di vê Qurana he de însan cêhbecê ketin û nehiyê tê de însan xwe jê bide te paş. Hewasa gelî bisilmana hindîke heyva Remezanê ye heyva xêr û sedeqa û merdîniyê ye. Ev heyve heyva merdîniyê ye heyva çirîkatiyê nîne însan xwe çirîk biketin. Însan destpêkê ser mal û eyalê xwe yê merd bîtin di vê heyvê de çavê wan destê kesekî nebîtin û her wisa çavê însanî li feqîr û hejare bîtin. Ev feqîr û hejarê ev dike amil neşêtin ji ber rojiya xwe biçîte şolê û amiliyê biketin û her wisa yê dikirê de û destê wî yê teng e însanê pê çêbî bila harîkariya vî kesê hebiketin eger tiştekê kêm jî bîtin. Û ji vê merdîniya he ew e Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nîşan me day ku em rojîgira xwe newa bideynê fitarê bideynê. Û xêra wî kesê ku fitara kesekê rojîgir detin ew e ka xêra rojîgirî çend e dê hind xêr bo wî jî hête nivîsîn bêyî ku çi ji xêra evî kesê rojîgir kêm bîtin. Ev xêra he jî em di Remezanê de ji destê xwe nekin gelî bisilmana. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Men fattara saimen kana lehu mislu ecrihi gayra ennehu la yenqusu min ecri saimi şey'a. Wextê tu rojîgirî taam dey ka xêra wî çend e dê bû te hête nivîsîn xêra rojiyê jî nahête gotin hind ya mezin e gelî bisilmana bê ku çi ji xêra vî rojîgirê he kêm bîtin.